Niha li qada Şêx Seîd ya Amedê me Platforma Saziyên Demokratîk xwest li vê derê ji bo piştgiriya Rojavayê Kurdistanê nobetekê bide destpêkirin lê hate qedexekirin ev yek li wan ji ber ku gotin Walîtiya Amedê heta 26 vê mehê heta 12 şevê ji ber ku qedexe daniye nabe ku çalakî bêne lidarxistin lê digel vê yekê jî daxuyaniyekê hate dayîn niha hevseroka DBP Amedê birêz Rûçem Wefa Elyaqut li gel min e. Ez ê pê re biaxivim. Çima rê nedan ku hûn çalakiya xwe li dar xin? Yanî ew vêya zanin. Yanî gelê hemû cîhanê rabûne ser piya. Gelê hemû cîhanê ji bo Rojava dengê xwe bilind dikin. Û gelê Kurd jî hew ne tenê li Amedê, li hemû Tirkiyê, li hemû Kurdistanê û hemû cîhanê dengê xwe bilind dikin. Lê belê em zanin Li Rojava hew Kurd nayên qetilkirin, sivîl in. Ê ki qetil diki, ê ki dixwazin tune bibin Kurd in erê ama qetilkirin li ser zaroka jî heye, li ser jina heye, ji keziyên jina ditirsin. Em jî li vir wek jinên Kurd, wek gelên Kurd em dixwazin Em gere dengê xwe bi hev ra bilind bikin, ji bo wî jî qedexebûyîn ji me ne pirsgirêk e. Baş e, hûn ê vê çalakiya xwe berdewam bikin heta kengê hûn ê bidomînin? Ez dibêm qey îşev qedexe radibe. Ew ê îşev qedexe rabibe rast e, îja çalakiyê me yê ê qada Şêx Saîdê heya deh roja heya em bêjin ew êrîşê roja heya neqede em ê li vir bin. Çima hejmar kêm bû îro? Rojên berê zêdetir bû. Hejmar ne kêm e ji ber ku dor pêşa me, dora me hatibû girtin belkî wqas dihat xwanê lê belê em zanin qelbê Amedê, dilên Amedê, dilên gelê Amedê li Rojava ye li wir davêjin. Îja em heya li vir bin, em heya hebin. Em teqez çok da naynin û em dibêjin heya Rojava azad nebe ew êrîşê ser Rojava ranebe em ê jî li vir bin. Zor spas. Spas xweş. Gelek spas ji birêz Rûçem Wefa Elyaqut re hevseroka DBP Amedê re biryar hate girtin ji aliyê Platforma Saziyên Demokratîk ve ku dem Partî û DBP jî tê de ne wê Ji îro pê de her roj wê li qada Şêx Seîd bicivin heta ku dorpêç û êrişên li hemberî Rojava bê rawestandin ew ê jî çalakiya xwe berdewam bikin. Dibêjin digel ku polîs û asayîş her çiqas rê nede jî ew ê bi tu awayî ew ê li vê derê bêdeng nemînin ew ê çalakiya xwe ya nobeta Ji bo piştgiriya Rojava her berdewam bikin her roj di heman saetê de saet yekê de wê li Amedê bicivin.